Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê vetîn girêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. تماشەبان و گوختارên me yên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya me ya bi navê Doktor Ebdilcebar Boran li sobetên li Mezanê. Di rojekê din a Remezanê de em hem bi we re û hem jî bi xocê me yê hêja Pirêz Doktor Abdulcebar Boran re li hev civiyan. Xocê me yê muxterem, hûn bi xêr hatin, serseran ser çavan hatin. Em bêdawî ji Xwedê re hem tişkir dikin ku em carekê din bi we re bûnê bextewariyeke mezin dijîn. Me xweş dî, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji wê jî bêdawî razî be. Xoceyê min ê birêv mijara me ya îro qedrê manevî ya girtina rojiyê ye. Ger hûn münasib bibînin, em dixwazin bi pirsa xwe ya yekem dest pê bikin. Girîngiya girtina rojiyê ku îbadeta herî girîng a meha Remezanê ye, çi ye? İnşallah em ê li ser mijara qedrê maneviya girtina rojiyê disekin. Em bîdawî ji Xwedê re hent û şîkê dikin ku ti roja tu yema Remezanê de em carekê din bihevrine. Li vî me ti Qur'ana Kerîm de hemû pirsên li ser Remezanê ti ayetan de ji me re îza kiriye. Bi taybetî di Bakara 183 û 184 de. Ey evên ku amin û gunê, rojî li ser we ji hatiye ferskirin, wekî ku çawa li ser yên berî we hatibû nivîsandin, ferskirin bi hêviya ku bi vî awayî hûn bibin Xwedî tevfa. Encama ku em ji vir derdaxin ev e, ji bo xwedîn tevayê rojê wesîleya hezûr û bextewayî ye. Ji bo kesên ku ne Xwedî tefa ne, rojê tenê birçîbûn û tîbûn e. 184 rojiya ku hatiye ferskirin, rojên bi hejmarin ji wekî nexweş be an zî tereyûtiyê de be hezmara rojên ku nêgirtiye di rojên din de bi girtina rojiyê teman dike. Evên ku ji bedbîrbûnê an jî nexweşiyekê ku hêviya başbûnê jî tinên dikarin rojî bigirin getbedekî bilim ku okasî têrkirina fehî sibî wî warî be. Her kî bi dilfazî û ji dil vê bike, ew ê bigêşe armanca xwe. Xocê min ê muxterem, em çawa karin girtina rojiyê ji bo xwe bikin kêfek? Yek ji wan standardên ku Xwedê Teala wekî îbadet emirtiriye rojiye. Wekî çawa Xwedî Teala hemû mirov tenê di wê taybetmendiyê de afandine ku karibin dînê henîf bijîn, bi ey şekî mirov di wê feterde de hewcedara guda rojara girtina rojiyê ne. Meha Remezanê girtina tevahiya rojiyê îfade dike. Di mijara avêtina tohsînên tilaş de Remezan ji bo însan xelasiyek e. Bu yerek şewitandina hemû toksînên ku ketine laş û avêtina wan ji laş e. Înşa duyemîna nesîhetên xwarinê yêm ku Sultanê Nebiyan Pêxemberî me daye berî ku mirov tê biberabûne. Laşê ku di Remezanê de hemû rojê birçî dimîne, dixwaze berevajiya wê bike û ji hewcedariya xwe zêdetir tê bibe. Pet destûrî nedin bê yekê her dem li ser xwe bimînin. Resulê Xwedî sallallahu aleyhi ve sellem rojî bigirin, sehet bibînin. Rojî bigirin ve yên ketina şeytan ên naşteng bikin. Beriya her tiştî ez dixwazim bê bibêjin, rojî ne sadiyeke birçîbûnê ye. Bi rastî kesê ku bi xwestina gihîştina Xwedê dikeve tasawufê û pabî miştê xwe dibe, di rojiya xwe ya pêşîn de. Di rojiya pênjşema pêşîn de dibîne ku Xwedê Teala birçîbûn ji ser wî girtiye. Remezan ji bo wî bûye rojek bikê. Qur'ana Kerîm dibêje, heger hûn nexweş bin, hûn karin rojiya xwe negirin. Piştî Remezanê hûn karin rojên kêm temam bikin. 184 Xwedê Teala terînê vekirî hiştiye, lê heger hûn dixwazin tasawufê bijin. Heger hûn dibêjin ez ê wekî Sultanê Nebiyan Pêxemberî me wekî sehabiyan bikim, zanibin ku wan etmî jî neteştin. Heger derkevin vêwîtiyê jî çi bikin jî wan roja xwe digirt. Xoceyê min ê muxterem,
Gelo rojî girtin nîşaneya Xwedî teqwa bûnê ye. Di Sûreya Bakara ayeta 3 û 8 û 3 de rojîkirtina ku bi awayê Sultanê Nebiyan Pêxemberî me westiya Xwedî teqwabûnê hewce dike. Di Rûm 3 de nerî xwe bide Xwedî bo wa de bigîjî dibe Xwedî teqwa et nebe ji mûşrikan. Resulî Xwedî silavên Xwedê lê bin di hedîsekê xwe ya şerîf ve dibêje: Heger rojê yên ku hûn dikin ve ji xayîntî ya li emanetê û ji derwan venegeran dibe, ji sibê hetayî warî hevcedariya Xwedê li piştîmayîna we tune ye. Emanet resî me ye. Yê ku derewan dike jî nefsa me ye ku bi nûz de afetan nexweşe. Îja peydeyek din a rojiyê jî ev e ku rojî ji bo zipê ku wesîleya herî mezin a testiya nefsê ye alîkar e. Mirovekî bifikirin ku naxwaze bigîje Xwedî. Lê li golê Sûreya Bakara ayeta 3 û 8 û 3 dibêje rojî bigirin da ku hûn bibin Xwedî teqwa. Wê demê dibêje: Ez şiha Xwedî teqwa me, ez her remezan rojiya xwe digirim bi vê rengî difikire. Lewra ne roja wî ye ku wê dide Xwedî teqwa. Yê ku wê dike Xwedî teqwa westina gehîştina Xwedî ye. Tecellîkirina Xwedê ya bi navê Rehîm li ser wî ye ku nasa dêm tabîbûne towbekirine. Rêv ve bedena xwe ya fizîkî û nefsa xwe teslîmkirina Xwedê ye. O bi vî awayî gehîştina wî ya îşadî ye, yêştina îleteya xwe jî teslîmkirina Xwedî ye. Me li ser vê mijara me de pir ji xelkê xwe kirin, heger hûn münasîb bibînin, em dixwazin vê vîdeoyê bi we û bi temaşevanê xwe re payve bikin. Rojî îbadeta herî girîng a meha Ramazanî ye. Bo ji bo ku em zeqa rojîgirtinê bijîn, xwestina gihîştîna Xwedê li ser me hatiye ferz kirin. Dava em dibêjin gihîştina Xwedê hûn çi xêm dikin? Xwedê me qebûlî hizûra xwe bike tiştekî wiha heye. Yanî heger em karin nimêj bikin, heger em karin rojî bigirin, ev hemû lütfên Xwedê ne ku dane me. Angokirin an nekirina me ya van tiştan, ne tiştên wisa ne ku em ji xwe bibînin. Heger Xwedê ji me re îkram bike, em karin bigihîjin vanan. Ew ji demara qirika me nêzîktirî me ye. Çi ye? Xebata li gorî fermanên wî ye, ma em dikin, na em nakin. Bi zikir, nimêj û îbadetên nafile re wekî asansorê. Haşa gihîştina Xwedê, haşa. Piştî ku me bi rojîgirtinê, bi nimêjkirinê û bi her tiştî îbadeta xwe bi cîhaniyê. Bi nêzîkbûna Xwedê, teslîmbûna Xwedê, ji Xwedê afû xwestin. Çi ye me digihîje Xwedê? Pêşî nimêja me, heca me û xêrên me. Her tiştê me yê ku Xwedê xwestiye digihîje Xwedê. Ji xwe, Xwedê ji zeman û mekanê dûr e, ji her tiştî agahdar e. Duayên me, her tiştê ku em di hundirê xwe de hîs dikin, digihîje Xwedê. Ji Xwedê re duayên me, xwestinên me. Ma em karin dema sax be jî bigihîje Xwedê. Bişev tu ra dibî bi Xwedayê xwe re bitenê dimînî û dibêjî ya re bi hinekî digirî tiştekî dixwazî ew qetî darina ku tabilê dişîne. Te bi niyeta baş nimêj kiribe û herdembiya wekî rast xebitî bî. Dema ku em dibêjin Allahu Ekber dest bi nimêjê dikin ji xwe em li hemberî wî ne birî mînişkirinê di hizûra wî de ne. Eûzû billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedayê min, Wekî Mevlana wekî Yunus emre. min jî bi xina dostên xwe mawê çi bibere min. Royê ku te di dema saxiyê de wekî emanet daye me, Nesîb bike ku em teslîmî te bikin vê duayê ji zimanê me daxil dilê me. amin. Hocayê min ê muhterem, mêvanekî me got ku heger em karin nimêj bikin, heke em karin rojî bigirin, ev lütfekî ku Xwedê daye me. Kirin an nekirina van tiştan, ne tiştên wisa ne ku em ji xwe bibînin. Got ku heger Xwedê ji me re îkram bike, em karin bigihîjin van. Mabeyî destûra Xwedê ne mimkûn e ku em îbadetên xwe jî bikin. Belî Xwedî teala. Ya bûyer dertêra Xwedî ye, yek ji wan bûyeran e ku peyî mudaxela îlateya me bîktî û tesîlê li me dike. An jî destûra Xwedî ye di bin îradeya azad a ku Xwedê daye me de bi îradeya xwe temamkirina bûyerê ye. Bê destûra Xwedê ne mimkûn e ku em îbadetên xwe jî bikin. Belê lê ji xwe Xwedê teala xwestiye ku em îbadetên xwe bikin. Çi ji me dibêje? Nalêre bêxwezik bikin. Îja Xwedê teala emir kiriye, nimêj bikin. Nimêjê emir kiriye. Dekata xwe bitin. Yani Xwedê teala wan yek bi yek di Qur'ana Kerîm de diyar kiriye.
Di Kur'an da kanûna fadî hene. Tiştê ku ji me tê xwastine we ku em bi awayî herî kirîn îtaatî van kanûnan bikin û wan bicibînin. Yî ji alberî her tişt bi destûra Xwedê vekirî dayiye. Xwedî Teala ji bo Resûlên xwe, ji bo nebiyên xwe dibêje ku bê destûra Xwedê ew nikarin ayetekê bi tenê jî bînin. Lewa heger ji bo wan dewş ev be, divê em jî bi wî awayî ku hadî ferman kirî teslîmî Xwedê bikin ku Xwediyê emanet e. Lê ji bo ku ev bîkware divête hev gunahan de teslîyane tê bikirin. Li ser vê mijara me hevpêvîneke me ya din jî heye, gel hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdyoyê jî parve bikin. Xwedê Teala dibêje ku ji bo em karibin maneviyata rojiyê bijîn û nefsa xwe îslah bikin, gerek em teqesta vî murşîd bibin. Murşîd ji bo we çi îfade dike? Bi Kurtasî em karin bêjin ku mûşîd rêber e. Heger murşîdê rastîn be terbiyedar e. Hewceyê em şêwaza jiyana dostên Xwedê ji bo xwe bikin bingeh. ew dostên Xwedê ne, her dem vê berin. Li gorî we li vê demê de jî dostên Xwedê û murşîd hene. Bêguman ew hene. Çawa tune lê kêm dibin. Hene lê ez çi qasî zanim nizanim. Hene, ne rast û çep, ne êdin û ne jî êdin, tu tiştî nade ber çawan. Li gorî we em karin wan çawa bibînin? Bêguman li mejiyê ku Xwedê daye û bi hêza îwadeyê em karin wan bibînin. Revê me dibêje ku heger em di vê mijarê de di nimêja haçetê ji Xwedê bipirsin, ew ê di xewna me de nîşanî me bide. Hûn di vê mijarê de çi difikirin? Ardu ezman bi duayê ne, ez jî nimêja çetê dikim û hinek tiştan dixwazim, min di xewna xwe de nedît. Hedîse ku dibêje ez ê di xewnêderê we bidim tuneyê. Ya ku Xweda dibêje rast e. Li gorî we tabîbûna murşîdekî bi me çi dide qezenc kirin? Mirovan van tiştan bi rêyeke rehetir ji me re dibêjin. Li gorî min murşîd karin îslamî û rêya ku ber bi Xwedê vedere bi awayekî rehetir û bi awayekî fêmdartir jî me re bibêjin. Ji ber ku li gorî min îlmê îslamê, hedîs û îlmê Quran tiştekî wekî derya û beha bêbinîne. Ev tiştekî ne wisa pir rehet e ku mirov bi serê xwe jê derkeve. Ji bo ku di îbadetên me de di dûrketina ji gunan de û di hilgirtina sencaqa Îslamê ya di riya Xwedê de bibe alîkar. Hocê me yê muhterem di hevpêvînê de mêvanekî me. Li ser dîtina murşîd de got di daxuyaniyek Xwedê tune ku bêje ez ê di xewnê de nîşan bidim, murşîd çawa tê dîtin? Sertanê neviyan pêxember efendî me wiha dibêje. Bistî me nûbûwet tune ye, mubesşiyat heye. Ya Resulallah, mubesşiyat çi ye? Xewna sale. Sertanê neviyan pêxemberî me bersa sê cûrên xewnan dike. Xewnên tirsandina şêtên, xewnên hadîsatên nefsî, xewnên mizgîniya Xwedê. Nîja mubesşirat xewna ku mizgîniya Xwedê ye. Xewna mûmîn herşeyek ji çil û şeş parên nûbûwetê ye. Mubesşiyatê û ew kes di nimêja Hazretê Murşîdê xwe ji Xwedê dipirse. Xwedê Teala di Sûreya Naw ayetanahan de ferman dike tayînkirina vêya ku digihîne Xwedê, aîdî Xwedî ye. Di Sûreya Maîde ayeta 35 de kê bi wesîleya ku bigihîne Xwedî wî ji Xwedê bixwazin. Em ê bi çi bixwazin? Bi nimêja Atêtî Bakara 45-46 Xwedê dava dibêje ku tu yê nimêja xaçepê bikî û ji Xwedê bixwazî. Nimêja Hatêtê ji bo nîşandana mûşîk nimêzeke ku Xwedê emir kiriye. Depezkirina wê li ser me ferz e. Ya kesek bixwaze bigîşe murşîdê xwe, wê şeva ku nimêja Hatêtê bike, Xwedê di xewna wî de murşîdê wî nîşanî wî te de. Bi yekî tinê, tenê bebihîstinê tabîbûna murşîdekî, tenê ji bo murşîdekî bi tenê derbasdar e. Ew jî feyfeyê zemanê erê. Bi yekî tinê, tenê bebihîstinê tabîbûna murşîdekî, tenê ji bo murşîdekî bi tenê derbasdar e. Ew jî xelîfeyê zeman e. Yer hûn pabiyê wekîlekî wî bibin, hûn pabiyê kîjan wekîlî dibin bibin, ji ber ku ew jî tabiyê xelîfeyê zeman e. Hukmên wekî hevin. Lê gava hûn tabiyê her murşîdekî ku we tenê bihîstiye bibin we fermana Xwedê biçîniyanî. Pemaşevanekî me ji me re pirsek bi vîdyo şandiye, gel hûn münasib dibînin, em hemû bi hev re temaşe bikin. Piştî wê jî, em bersiva wê ji we bixwazin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu hocayê min ê muhterem. Remezana we pîroz be înşellah bi hurmet û hesret ji destên we maçî dikim, ez ji we pir û pir hez dikim, înşellah ger destûr hebe ez dixwazim pirsekê pêşkêşî we bikim. Dema em rojî digirin ne tenê ji xwarinê, em çawa karin ji fikerê xirab jî dûr bikevin. Bi hurmet û hesret destên we maçî dikim, ez ji we pir û pir hez dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu hocayê min ê muhterem.
Hoçê me yê muxterem temaşevanê me dibêje ku dema em rojî digirin, ne tenê ji xwarinê, em çawa karin ji fikrên xirab jî dûr bikevin. Min gotibû di nokteya bi cîhanîna bermanên Xwedê de. Ji bo zikirê wekî alîkar, mucahed e û riyazet heye. Rozî beriya her tiştê, ne tûzketina ji her tiştî ye. Em ê teqez bihe bitin. Teqez em ê di jiyana civakî de avdîwite û wezîfeyên xwe bicivîne. Xwedî ne tenê xwarin qedexe kiriye, di wê dewrê de xwestiye ku em ji hemû fikirên xirab ên ku tên bîra me jî dûr bin. Hemû afetên nesa me di dema rojê de dijminê wan e. Hûn mecbûr in ku li karşê hemûyan derkevin. Yanî em bi kirina cîhada ekber a li karşê nesa xwe mukellef in. Tenê faktorek heye ku karê afatên di nesa me de bawayekî teqez kêm bike ew jî zikir. Lê aliyekî din êvî tiştê jî heye ku bi hed kariyê pêkîne. Dîsîplînkirina nefsê ya bi îradeyê aha li vir di afatên nefsê de pozisyoneke kêmkirinê ya rojiyê tune ye. Lê bi dîsîplînkirina îradeyê mirov dê elemene bi çîbûnê û bi vî rengî kontrolkirina laş di gotmîja dibe. Xwedê ji we razî be. Hoçê me yê muxterem. Li ser mijara me de hevpeyvîneke me ya din a skakê heye, ger hûn münasib dibînin, em dixwazin vê vîdeoyê jî weşînin. Rojî girtin ji bo terbiyekirina nefsa me wastayek girîng e. Lê gava em li Qur'ana Kerîm dinêrin, em dibînin ku îbadeta herî mezin a ku wê nefsa me ji xerabiyan paqij bike zikir e. Li gor we di nav mirovên ku bi dewamî zikir dikin de çi diguhere? Dil bi zikirkirina Xwedê mutman dibin, bextewar dibin. Ayeteke bi vî rengî heye, ez wisa bi bîr tînim. Helbet zikir, her ku em navê Xwedê bînin ziman em ê bextewar bibin. Ji ber ku Xwedê sozê vê daye me, di vê mijarê de tu gumaneke me tune ye. Bila ez jî xwe mîsal bidim, ez jî xwe bi berdewamî zikir dikim. Ez bi xwe şofêrê otobusê me di rê de çûn û hatin tiştekî stresdar e. Êdî ez nakem stresê, behna xwe teng nakim. Ez bi rengekî xweştir hîs dikim ku nêzîkî Xwedê me. Pêrîniya wê her dem girêdana dilê xwe û şikirkirina ji Xwedê re ye, em ê her dem ji Xwedê re bêjin çi? Şikir. Zikir, tu bi berdewamî bi Xwedê re yî û Xwedê bi bîr tînî, heta di hedîseke kudsî de Cenabî Ala peznam nedike. Gelo mirovekî ku bi berdewamî zikir dike, her dem bextewar dibe. Xwedê soz daye, helbet bextewar dibe. Bextewar dibe zikirkirin ji xwe esmayên Xwedê hene, maniyek her esmayekê heye û fezîleteke her esmayekê heye. Li gorî wan fezîletan, zikirên ku li gora ciyê wan tên kişandin bêguman feydeya wan çêdibe. Têkiliya mirovekî ku zikirê dike bi derdora xwe re çawa dibe? Hevalên wî xweş dibin, xweş dibîne, her wiha wan jî dêwetî riya Xwedê dike. Em mirovan bextewariyê pir dadixînin ser madiyatê, di vê madiyatê de mebesta min mirovê jî. Yanî bextewariya me ne bi tu mirovî, ne bi tu tiştî û ne bi tu tiştekî dinyayî ku derbas dibe ve girêdayî ye. Ji ber ku her tiştê li dinyayê heye, bi can û bêcan wê rojekê bimirin. Tenê ku heye û tenê ku her heye Xwedê ye. Em ê Xwedê bi bîr bînin ku em bextewar bibin. Hoçê me yê muxterem, di hevpeyvînê de mêvanekî me got her ku ez zikir dikim, nakevin stresê û behena min teng nabe. Gelo rêya serkeftina li dijî stresê zikir e. Mirovan bûyerên ku dijîn di nasî goşeya bevdewariyê de yan jî di nasî goşeya bêbevtiyê de baz dikin. Aliyekî sêgoşeya bêbevtiyê şeytanê, aliyekî wê afatên nefsî ne û aliyê din jî dereşeyên ku me winda kirine ne. Lê di sêgoşeya bevdewariyê de aliyekî wê Xwedê ye, aliyekî wê me ye û aliyê din jî dereçeyên pozîtîv in ku me kezenc kirine. Lafdolên bingehînên stresê afatên di nefsê me de ne. Mirovî ku di nefsa wî de afet hebin, her dem bêzûr e û di navtengasiyê de ne. Îja rêya yekanê ya xilasiya ji wan hemû bêvizûriyan bûna Xwediyê zikrê daîmî ye. Zikirkirina navya Xwedê stresî kêm dike. Di kesî ku bêştiye zikra daîmî bi tu awayî ne mimkûn e ku stres peyda bibe. Wê demê ji bo me hemûna amanc gihîştina zikra daîmî ye. Dîsa pirsekê me ya bi vîdeo heye ku temaşevanekî me gihandiye me. Eger hûn münasîb bibînin, em hemû bi hev re temaşe bikin, paşê em bersiva wê ji we bixwazin. Esselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu Hoçê me yê muhterem. Em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Heger destûra we hebe, pirseke min ji we re hebû înşallah. Gelolojî badetekî ji bo meha Remezanê ye hûn karin ji me re eşkere bikin. Xwedê ji we razî be. Esselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Hoçê me yê muxterem, heger em pirsa temaşevanê xwe dubare bikin, gelo rojî tenê îbadetekî ji bo meha Remezanê ye,
Di soreya esabayeta 21 de tî fermankirin ku Sultanê Nebiyan Pêxemberî me ji bo me minake. Ez son dixwim li Resûlê Xwedê de ji bo we ji bo kesên ku dixwazin bigîjin Xwedê û bigîjina xetê rojeka aşina Xwedê û zibûyên ku Xwedê pirzeke dikin mînakekî herî xweşkê ji bo kesên ku dixwazin bigîjin Xwedê û pey xwe digihînin Xwedê û pirzeke dikin Resûlê Xwedê mînakekî herî xweşikê. Destûra Xwedê Teala ji bo girtina rojiya her rojî tinê komekî bedivî tên çem Resulullah û yek ji wan dibêje gava ku wî got ez ê ji niha û pê ve hetem rojî bigirim. Resulê Xwedê bandî wî kir. Yek û hetin rojî digire orkî ku qet rojî negirtiye. Heger meha Ramazanê hebe gerek mirov pey kuman rojî bigire û wê feseke Xwedê biçîk bîne. Lê berî ji bo cihanîna peymanekî Xwedê ya di hukmê wacibî de piştî Ramazanê jî kesî ku rojên pênçşemê rojî bigire li gorî sineta Resulê Xwedê tevdigere. Çimkî Xwedê Teala dibêje Pêxemberî me de ji bo kesên ku Xwedê û gêştina Xwedê dixwazin û Xwedê pezike dike mînakekî herî xweşik heye. Sultanê Nebiyan Pêxemberî me tevî sahabeyên xwe çi kiriye? Ji fênya Ramazanê di nav yazdehnehan de jî her roja pênçşemê bi her awayê rojî girtine. Di tendînan de jî girtine. Di roza te meha meheremê te jî girtine. Rojên we sê qat zêde kirine. Hoçê me yê muhterem, em gihîştin dawiya bernameyekê bin. Ji bo van agahiyên qîmetdar ên ku we dane, em pir spasiya we dikin û gotinên dawî dîsa ji we re dihêlin. Belê em gihîştin dawiya rojekê din a Ramazanê. Bi rastî meha Ramazanê me heke ku peymanên bistatî de herî zêde biçeftîn anî. Şipasî em Kur'anê bîelemin tiştên ku em dêlemin bijin û di nav elimandina Kur'anê de bi kesên din bilevin em ê ewqas bextewar bin. Ji xwe dîn murad bextewariyê. Ramazan jî wekî wasîleyeke jiyîna dîn di jiyana me de heye. Xwedê ji we hemûyan razı be. Delîliya ku em di sohbeteke din a Ramazanê de dîsa pe hev rabin, daqma Xwedê besa lewat û hemû qaşikbûniyên wê li ser we hemûyan din. Em ji dilê xwe kir û pir ji we hez dikin. El-Fatiha ma'a selawat. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevan û guhdarên me yên biqîmet. Bi hêviya ku em sibê di eynî saetê de di bernameya me ya sohbetên Ramazanê ya bi Doktor Abdulcabar Boran re dîsa bigihîjin hev, Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji dil bixwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn ji dil bixwazin bigêjin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê vetîn girêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.